Niha jî me mêvandariya kak Ednan Hemo kiriye ku bi xwe xwedanê wî seyê ku serbazên Amerîkî yasayên ango mafê ajalan binpê kirine derheqê sêwî de me mêvandariya mamosta Ednan Hemo kiriye. Mamosta dem baş beriya hemû tiştekê eger tu behsa çîrokekê çawa dest pê kir serbazên Amerîkî bi çawa bi çi rengî em bêjin mafê Ajalan binpêkirin li gundê Erebşeh Keremka. Êvar baş bê. Bi rastî mihê 12 nîro bû dewriya Amerîkiya hatin gundê me pêşe siyarê wan akê bûn. Da ketin ji siyarê xwe 10 15 hak bûn hatin devê qapî devê deriyê mezraa me. Rastî wexta min jî dî hatin ez jî wab dev wave çûm Û kûçikê min jî rastî de pêşiya min hatibû ewta wî nakê gehat cem ez û kûçikê xwe teqrîben em bi hev re gehane devê sîno devê devê qapî devê derî. Min destê xwe kira qirka kûçikê xwe de ji bo ha de bibê ewtewtê nekê. Min meyza leşkerekî Amerîkî bi rastî demanca avêta nav lingê kûçikê min. Rastî ez gelekî aciz bûm. Min got exlaq û însaniyet cem we tune ye, heqê însan cem we nîne, em hatin pêşiya we ku em tirhaba we bikin, misteqbela we bikin, hûn hatine kevira tavêjin, hûn fîşeka tavêjin kûçikê min. Rastî jinikekê ew jî leşker bû, got kûçikê te biya te nake. Ê min got baş e, min got hûn hatine ma we biya qiyada xwe kiriya, qiyada we gotiye we kûçikê alemê bikujin. Qiyada we gotiye her devê hewşeya alemê. Êrîşê bide kûçikê we heywanê we. Vî heywanê me yanî ne ne xweze kiriye te ne hêjû daye te. Kak Adnan bê sebeb em bêjin bê sebeb yanî fîşek avêtine kûçik? Belê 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 kûçikê me kûçikê me tedî hîmayeta mala me dike. Kûçikê me di hundirê yanî mezrahê de ya. Sê çar mitir navbera navbera leşkera û kûçikê min de heye di aliyê Hewşa min de ya. Ez gehamê de min distê xwe kiriye qirka wî nake de me hede andiya kûçikê me êrîş nekiriye wa û kûçikê me ew ges nekirine. Wa hatiye devê qapiyê me hewşa me taban heywan e ê bej ê ewt ewtê bike ê dengê xwe hildê. Bes kûçikê me êrîş nekiriye wa nake. Kûçikê min ges nekiriye wa nake. Rastî ez gelekî gelekî ez aciz bûm. Me jî me min li pişt xwe nerî meyza ku xanima min wa digirî. Min got xêr e digirî çima digirî? Got wela kûçikê me bo bî got vaya kuşt. Bi rastî ez gelekî gelekî aciz bûm. Ez çûm min destê xwe vekirin min got ka min bikujin. Gerek we ez kuştiba min ji ber însanê vî welatî însan ne bêqîmet in. Em bêqîmet in. Bes min nizanîbû min digot belkî qewanînê wê Ewropa û Xerbê û Amerîka yanî hîmayeta heywanata dikin. Min nizanîbû ku heywanê me jî wek me arzan in û hatin devê hewşa me win heywanê me dikujin. Bi rastî xortekî ew ê ku ew jî alîkar bû bi wara ji ê ê me ê îdara zatî ewî jî gelekî aciz bû. Gelekî aciz bû ku ev di ev di tişta win gelekî Mamosta Adnan yanî çi kar dikir bare mutercim bû çi bû? Kak Adnan? Erê min a mutercim. Belê ez dixwazim tu wê tercüme te çi ji wan re got aliyê Amerîkî wî Amerîkî çi ji te re gotin yanî gotinê we heye ev binpêkirina çawa encam dan û çawa şirove ji xwe re kirin. Me yanî taban ê terceman ji war tercüme min digot bitercimîne wextê got kûçikê min hat kuştin min singa xwe wilo vekir min got me bikujin ji ber em însanê vî welatî em bê em bêqîmet in. Yanî va hûn hatin devê derê me hûn heywanê me jî dikujin wek em me heywanê me jî wek me bêqîmet in. Dirabê taban ev yê henekê digot I am sorry I am sorry yanî vale ye te kûçikê min kuştiye te hatî devê xanê te kûçikê min kuştiye te çi îtîzarê tu min dixwaze yanî yanî tê çi bike ji min re yanî. Bi rastî yanî ez gelekî aciz bûm zarokê min hemî giriyan ez giriyam wallah ser vî kûçikê xwe kûçikî gelekî min delel bû li ber dilê me. Hevalekî zarokê min bû, hevalê mala min bû, harisê mala min bû û bîdûn ey zen bî ey yanî çîk ev kûçik hat kuştin yanî. Yanî hem vî heywanî ku hicûm dabane wana kê, êrîş kirbane wana kê, wa gez kirbana min ê gotibane belkî arzînek ji wan çêkiriya. Kak Adnan vê dirê yanî piştî piştî ku kuştin piştre ti pêşveçûn çêbûn yanî ti dûv wa çûyî çi gotin tişt hatine gotin? Ez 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 rastî ez berî sê roja ez çûme qiyada wanakê a Rimêlan a a Metar rastî îstiqbala min nekir bes hevala. Telefona min stand got wead ê em ê werin cem te û em ê bi te re biştexilin. Te hez kir? Teban tiştek xuya nekiriye. Tiştek xuya nekiriye. Û ez dîsa ez demgê xwe digihînim. Yanî kûçikê min nayê kiryarî bi pera. Belkî hinek niha îro wextê ez diştexilim bêjim ev kûçikeke ev hobera hanê kiriye ev çike. Kûçikê min pera min nedida. Bê çi meblexbana min kûçikê xwe nedifirot û ez nafiroşim kûçikê xwe. Baş e. Û ez aqîzara ba jî ez ebeden qebûl nakim. Gelek spas ji bo kak Adnan Hemo ku te min re bûyî. Gelek spas.